Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê amadekariyan ji bo girêdana konferansekê dike bi armanca yekkirina nerîna Kurdî. Li ser vê mijarê Luqman Ehmê endamê Komîteya Amadekar ya Konferansê ji bajarê Qamişlo mêvanê me ye. Kak Luqman spas bo vê derfetê. Kengî ev konferans tê sazkirin? Amadekariya we gihiştine kû derê? Dem baş ji bo we û temaşevanên hêja. Gelek spas. Ev konferans yanî weke ku me ragihand zêdeyî mehekê me kar jê re dikir konferansekî Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li dar xin. Em hemû partiyên Kurdî Rojavayê Kurdistanê û hundirê Sûriyê de, her wiha saziyên civaka sivîl, her wiha kesayetên navdar yê civakê, evana tev di hedef in ji bo me ku em wan dawet bikin tevlî vê konferansa Kurdî ya ku yê bê lidarxistin bikin. Kengî konferans tê lidarxistin we dem destnîşan kiriye? A li gor pêlana me yî destpêkê me digot dibi berî sersalê em vê konferansê hanê li dar bixînin. Ji ber me gelek kar jî di wî alî dikiriye. Me ziyareta partiyên siyasî kiriye. Her wiha me daxwaz ji partiyên siyasî jî kiriye ku bên beşdarî vê konferansê bibin. Hinek bersiv erênî bûn û hinek bersiv jî neyênî bûn. Lê piştî ku tiştê di hundirê Sûriyê de çêbû, careke din ana em ê wan vexwendinê her ziyaretê ji bo wan partiyên ku bersiva wan neyênî bû ziyaret bikin, hem vexwendinê ji wan re bişînin. Ji ber rewşa ku aneka Em tê re derbas dibin li Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê hemû kesî mecbûr dike ku bê li beramberî hevrûnê, li kêleka hevdorûnê em doza xwe, mafên xwe guftûgo bikin û her wiha em karibin bigihêjin Belgeyekê em tê de binivîsin ku mafê gelê Kurd di hundirê Rojavayê Kurdistanê û di hundirê Sûriyê de di nerînê me de bi çi rengî ne û her wiha sîstema ku ji bo Sûriya giştî jî bê avakirin gerek ew jî em karibin nerînê xwe tê de bidin ji ber ne mumkin e ku mafê me bê bidestxistin û em di hundirê Sîstemeke bi giştî Sûriyeyê de bin, çi sîstemeke tendiraw be, çi sîstemeke diktator be, ji xwe wê awaya ne mumkin be li wê bandora xwe li me bike. Armanca vê konferansa kurdî ev e. Wate hûn ê seredana aliyên siyasî bikin. Yanî dibe ku ev konferans beriya serê salê neyê encamdan. Ana em dîsa me karê xwe bilez kir piştî ku me gera ragihand ku me kar nosa kirî ji ber dem wêlbendî me nesekine ji bo wê di va du rojê pêş me de jî em ê ziyaretê ew ê ku bersivê wan neyînî bû em ê ziyaretê wan bikin û di encamê de em mecbûr in herin konferansekî kurdî. Kîjan alî û partên siyasî bersivê wan nerînî bû? Yanî gotin na em beşdarî nakin hûn ê car din seredana wan bikin niha. Bi rastî me daxwaz ji partiyên ENKS'ê kir, bersiva wan neyînî bû, yanî dijî na dijî bersiv nedan. Ji bo wê em carek din bi israr in ku em herin ziyareta wan bikin, nerînê wan bibînin. Evaya yanî dixwazim vê bêjim, ev konferansa kurdî ne girêdayî bi guftûgoyên kurdî-kurdî yê di navbêna ENKS'ê û PYNK'ê de. Evaya em dibêjin kurdino werin hevdû rûnên, belgeyekê derxînin, bêjin mafê me, Kurdistanê de em bi vî rengî dixwazin di destûra Sûriyê de tesbît bibe. Evaya cudayî hîwara kurdî-kurdî ye, guftugoyên kurdî-kurdî, evaya tiştekî belgeyek em dixwazin derxînin, hemû kurd li ser îtîfaq bin ku mafê kurda di hundirê Sûriyê de û beşê Rojavayê Kurdistanê bi vî rengî em dixwazin bi dest bigirin û her wiha em wisa çareser bikin. Baş e. Ya dîtir em hewl didin ku ji vî konferansî komîte derkev, komîteyeke diplomasî, yeka siyasî ku li ser bingeha wê belgeyê. Îdî dan û standina bi hemû aliya bike. Çi aliyên di hundirê Sûriyê de, çi aliyên ji derveyî Sûriyê, ji bo ku em karibin di Sûriya pêşerojê de bi rastî gelek dostê xwe çêbikin û her wiha mafê gelê Kurd di hundirê destûra Sûriya pêşerojê de tesbît bikin. Baş e. Ti reşnivîsek hatiye amadekirin ji aliyê Komîteya Amadekariya vê konferansê ku gotûbêj û guftugo li ser bingeha vê reşnivîsê bê kirin? Heta ana tu reşnivîs nehatiye amadekirin, ji bo wilo em dibêjin konferansekî vekirî ye, hemû kes karî tê de beşdar bibe, ji bo bes em mafê gelê xwe yê Kurd diyar bikin, di hundirê wê konferansê de çi bê erêkirin ji wê konferansê ji bo mafê gelê Kurd wê tê de bê nivîsandin, weke me got hinek xalê destpêkê me got yanî Em mafê xwe diyar bikin ev yek ya dîtir em karibin komîteke diplomasî û siyasî jê derxînin yanî em dixwazin encamê wê ev bin. Ema wê çi xal tê de bên nivîsandin wê çawa be evaya dimîne ji konferansa Goyebê li darxistin. Lê we seredana piraniya aliyên siyasî kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Dema ku we li gel wan guftugo kiriye Ti nerîneke hevbeş we dîtiye bo sîstemekê li Sûriyê ku mafê Kurd tê de gerentî be û parastî be? Aneka me nîqaşa van mesela bi taybet nekir, bi kurahî nekir. Ji ber serdana me ji bo ku ka wê qebûl bikin tiştekî wilo hazir bibin an na. Ya dîtir ez dibêjim hewaya giştî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de ku mafê gelê Kurd di xalên destpêkê de yê destûra Sûriyê de tespît bibe ku gelekî li ser xaka xwe jiyan dike û li gorî Prensîbên navnetewî çawa ji bo gelên resen yê li ser xaka xwe jiyan dikin çi ne ew ena tespît bibe. Ya dîtir ez bawer im hemû kes jî ji wa dixwazin ku Rojavayê Kurdistanê weke statoyeke wê taybet hebe di hundirê Sûriyê de. Evana ez dibêjim belkî gelek xîlaf yan nakokî tê de tune ne. Dibe ji bo tiştin dîtir dibin hinek bi rengekî dîtir mafê Kurd diyar bikin. Ama em dibêjin dibe yanî çepê vê nerînê hebin û rastê vê nerînê jî hebin. Lê em dixwazin hemû kes êdî diyar bike ku mafê me di hundirê Sûriyê de bi çi rengî ye, bi çi yanî Heger konferans got em dixwazin Sûriye dewleteke federal be, wiqêse herêmên federal tê de hebin. Ji ber li gorî tecrûba biraderê me li Iraqê de dema ku Herêma Kurdistanê tenê federal ma gelek êdî zext û li ser herêmê hatin, dema ku hemû Iraqê federal ba, yanî heke herêmên dîtir jî di hundirê Iraqê de hebaya, ez bawer im ev zextê ku li biraderê me dihatin û hînakê tên wê tune baya. Ji bo wilo em dixwazin ji tecrûbeya biraderê xwe li Herêma Kurdistanê jî fêde bikin, em çawa karin sîstemekê ava bikin di Sûriya nû de. Çawa, bi çi awayî hûn dikarin sûdê ji ezmûn û tecrîbeya Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê bibînin? Yanî em dibêjin heger em bêjin bera Herêma Rojavayê Kurdistanê federal be di hundirê destûra Sûriyê de, em ne tenê federalbûnê ji bo herêmê xwe bixwazin. Gerek herêmên dîtir jî di hundirê Sûriyê de federal bin. Ew jî karibin çarenûsa xwe bi xwe xwe rêve bibin. Bi vî rengê hanê bêtir wê hewaya demokrasî di hundirê Sûriyê çêbibe. Ji bo wilo em naxwazin bes tenê em heremek federal bin yan em heremeke nenavendî bin yan em tenê em tenê heremeke xweser bin. Yanî bi vî rengê hanê Wê gelek astengî di pêşeroja Sûriyê de li pêşiya me derkeve. Ji bo wê em dixwazin heger heremên xweser hebin, ne herema Bakur û Rojhilatê Sûriyê tenê xweser be. Heremên dîtir jî bi rengê xweseriyê hebin. Heger bi rengê federal be, wê çaxê ne Bakur Rojhilatê Sûriyê tenê federal be, heremên dîtir jî federal di hundirê Sûriyê de hebin. Yanî Sûriyeke nenavendî em karibin ava bikin, ema ne em tenê tê de xweser bin ya federal bin û aliyê din bi navendê ve girêdayî bin. Ji bo wê ya em hewl didin. Got ev civînaya zengîn be hem jî encamê wê ji bo pêşeroja gelê Kurd bi xêr û xweşiyê Tenê tenê Kurd beşdar in di vê konferansa we de yan jî pêkhateyên din yên li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê tê de beşdarî dikin? Na, konferansa me konferansa kurdî ye. Tenê wê kurd, partiyên kurd û kesayetên kurd û saziyên civaka sivîlî kurd tê de beşdar bin û her wiha ji hemû Sûriyê yanî kurdê me heger ji bo Helebê, ji bo Şamê, ji bo deverên dîtir ew jî nûnerîtiya xwe karin bişînin vê konferansê. Îdî wê nerîna hemû kurda di hundirê Sûriyê de bê girtin û li ser wî esasî wê bê nîqaşkirin. Eger ENKS rijd bû israr kir li ser helwesta xwe ya nerênî derbarê beşdarbûna di vê konferansê de, wê demê hûn ê çi bikin? Bi rastî em naxwazin ku bersiveke neyînî hebe. Ji ber avaya ne nîqaşeke li ser Para ye li ser ev ji min re û ev ji we re. Avaya nizanim ji kê re. Avaya em dibêjin werin em bicivin, em mafê xwe ji bo dinyayê diyar bikin û wê çaxê jî em karin bes li hev dû rûnin. Yanî bi mînaka em ji dinyayê re bêjin mafê me ev e, em hemû li ser vî mafî îtîfaq bûne û wê çaxê em bi hev dû re biaxivin, em neaxivin, em li hev bin, ne li hev bin, Ev dibe mijareke dîtir. Ema aneka giring ji bo me em ji dinyayê re bêjin em wek hev difikirin, mafê me di Rojavayê Kurdistanê de û di Sûriya pêşerojê de bi vî rengê hanê ye û cudayî wê nabe. Evaya hêzekê dide Kurda Çi go bi şandeyekê çûn, çi go her kesek li aliyê xwe guftûgo kir, yanî aneka belgeyeke yek derkeve, yek belge derkeve, hemû kes ser îtîfaq bûyî, wê çaxê kî here kîjan deverê wê bêje mafê me kurd ev e. Ji ber ana li gelek devera weke rexne li me dikin, dibêjin hûn kurd em nizanin we çi divê. Em zanin eva ya jî behane ye, lê em wê behaneyê jî ji nav destê wa derxînin û ji bo wê û di riya televîzyona we re jî careke din ez bi hêvî me ku partiyên ENKS'ê jî bi rengekî erênî bersiva komîtê bidin û ew jî tevlî vê konferansê bibin ji ber em dixwazin ku nerîneke kurdî giştî di hundirê Sûriyê de derkeve, nerîna xwe di sîstema Sûriyê pêşerojê de bide, her wiha mafê gelê Kurd diyar bike bi çi rengî di hundirê Sûriya pêşerojê de gerek bê bidestxistin. Kî serokatiya konferansê dê bike? Konferans bi serpereştiya KNKya giştî ye û her wiha KNK beşê Rojava ji ber avaya jî yanî em hinekî kûrahiya wê jî bêjin ev jî di sedsaliya Lozanê de KNK dema Lozanê konferansê xwe li dar xistibû gotibû gerek her beşekî ji Kurdistanê konferansekî xwe yê kurdî çêbike Da ku em Kurda karibin bidin ser hevdu. Ê ji ber ku rewşa êdî di Sûriyê de jî wilo bi vî rengê hanê nazik û hesas bû, êdî dîsakê Kongra Netewî Kurdistanê Rojava xweste ku konferansekî kurdî li dar bixe ji ber Weke ez dibêjim hedesên ku bûyerên ku di hundirê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê çêbûn gelekî dramatîkî derketine pêş. Ew bi wî rengî ye. Ez ê dubare bikim tekîd bikim. Ev konferans ne nerîna siyasî ji aliya dixwaze, ne îdeolojiya wa ji wa dixwaze, ne felsefa wa ji wa dixwaze, ne tu tiştî ji wa dixwaze. Dibêje werin Kurdino em li hevdu rûnin, em mafê xwe Diyar bikin bê çi yê di Sûriya pêşerojê de. Baş e. Tu tiştê din ji wan naxwaz. Dûr ji vê konferansê pirsa min ya dawî ev e, Kenekê ji bo vê qonaxê û ji bo Sûriya dahatî daxwaza çi sîstemekê dike? Weke kenekê tu tiştî ji bo vê meselê diyar nake. Ji bo wilo jî dixwaze konferansekî kurdî çêbibe da ku kurdê Beşê Rojavayê Kurdistanê bi xwe diyar bikin gerek sîstemeke di hundirê Sûriyê bi çi rengî be. Peyama te gihişt. Gelekî spas bo te birêz Luqman Ehmê, endamê Komîteya Amadekariya Konferansê tu mêvanê me bûyî.